Jinavenda Ruçyan Radyo Denge gelden başkodarın heja İrone Eylül 2025 seyşemli Brüksel saat 11 Ahmet 12 hemen uçendina var ujede peşkeş biken dem damazadiye reberapuya. Ligelek navenden Bakure Kurdistan'e bu perverdehiya bi zimanê dayîkê gelek çalakî û daxuyanî hatin dayîn. Li Amedê bi pêşengtiya meyader û êtîm senê li ber Müdüriyeta Perverde û ya Tirk daxuyaniyê hat dayîn. Beriya daxuyaniyê dayîkên aştiyê peyamdan pişre endama sendikaya sesi Elif Turan daxuyanî xwend bi heman armancê li Elhêjî bi pêşengtiya Arî derê li Parka Yılmaz Güneyî daxuyanî hat dayîn. Li çalakiyê de serokê êtîm senê Şexê Batmanê Ramazan Bilmez axivî pişre jî daxuyanî hat xwendin. Li Sêrtê jî bi pêşengtiya Botan derê çalakî hat pêkanîn li Aygeriyê jî bi pêşengtiya Kurdî zan û bi heman armancê çalakî hat darxistin. Piştî meşê heta bi kolana Tahir Elçî daxuyanî hat dayîn. Hevserokê Kurdî zan Ararat Serhat Yılmaz daxuyanî xwend û ev peyamda bi heman armancê li Wanê jî daxuyanî hatin dayîn. Me bedelê mezin dane em bi zimanê xwe axivin bi zimanê xwe perwerde birin bi her awayî em bi zimanê xwe bi çanda xwe bi hebûna xwe hereket bikin. Ji bo aşitiyê divê serê pêşîn zimanê gelek Kurd di zagonan da bê mîsogerkirin û pêşiya perwerdeya bi zimanê dayîkê were vekirin. Em naxwazin em êdî li dibistanan hasnameya xwe ji dest bidin. Em perwerdeya bi zimanê xwe dixwazin. Lazim e ku hemû astengiyên li pêşiya Kurdî bên ragirin û statiya Kurdî bê mîsogerkirin. Rêyeke dîn nîne. Perwerdeya bi Kurdî sibêroja zarokê me ye. Em nasnamekujiyê red dikin. Çit ve birave zaman pîroze zaman nasname em ji vê derê ji wan daxwaz dikin ku hemû gel bi zimanê xwe perwerdeyî bîne û ziman bibe statû di zagonê da. Heştê îlonê li dibistanên seranserê Tirkiye û Kurdistanê da serdeman û ya perwerdeyê dest pê dike. Ji bo Kurdan û gelên din ev ne perwerde ye. Ev dema hilandinê ye û dema kuştina çandî û tunekirinê ye. Em perwerde bi zimanê xwe dixwazin. Lazim e ku hemû astengiyên li pêşiya Kurdî bên rakirin û statiya Kurdî bê mîsogerkirin. Rêyekê din nîne. Cevap ji bo hemû gelan perwerde bi zimanê dayîkê mafek wazî netewî ye ji bo gelek Tirkî ew mafekî wazî netewî û tekîdarê hebûna Kurd e. Siberoja me em bi bîr dikin ku rastnekirina statiya Kurdî û astengiya perwerdeya bi Kurdî astengîn herî mezin li pêşiya aştiyeke em ayînda. Divê pêvajoya girîng de jî em dibînin ku astengiya herî mezin a li pêş aştiyê nasnekirina zimanê dayîkê mîsogerkirina nasnamaya Kurdan e. Em naxwazin em êdî li dibistanan nasnamaya xwe jî dest bidin. Em perwerdeya bi zimanê xwe dixwazin. Lazim e ku hemû astengiyên li pêşiya Kurdî bên rakirin û statiya Kurdî bê mîsogerkirin. Ji bo gerlayên HPG'yê ji astar û pijakê li Amedê çalakiyeke bîranî hat li darxistin. Meclisa Ciwarana Dem Partiyê DPP, Têja, Komeleya Meyader û Meclisa Xwendekarên Azad ên Dîcleyê ji bo pakrevanên pijak, HPG û yê ji astarê çalakiyek bîranî li darxistin. Di çalakiyê de li gel wênên rêberapovên şehîdan endama fermandariya biryargeha yê ji astarê Nazlı Taş bi nasnav Emine Erciyes, Leyla Acar bi nasnav Zîn Zagros, Şehriban Akın bi nasnav Ekin Amara Toldar, Sidar Çiçek bi nasnav Zana Farqîn, Arjen Yavuz bi nasnav Çiya Rızgar, Semra Duva bi nasnav Beritan Ahmet, Ali Yaman bi nasnav Derviş Çiya û şehîdên berxwedana mezina çardê hitirmeyê Kemal Pîr di nava Kulîlkan de hatin danîn. Her wiha fin jî hatin vêxistin. Gelek nûnerên rêxistirên civaka sivîl û partiyên siyasî û hevşaredar beşdarî bîranî nebûn. Di dema ku ji bi
بیرانین اپاکروانین دقیق رست هاته گرتن مارشا چرخ شورش هاته خواندن و تم سلوغانین شهید نامرن و بیجی سروکاپو هاتن قیرین پشت سر جیانا گرلاین کو شهید بونه سینویزیون کات نشاندن پشت سینویزیون دایک آیشتی مریم سویلو آخوی اندما تیجای آرزو kahramanjı گود و ام خودیلی کدا شهیدین خودر بکوین و حقیقتا شهیدان حزب دمه ملاواز نکه و پشت رجی هلبسته که شهید آتاکان ماهر هات خواندن دایک آیشتی افیف کارتالجی همو شهیدین کردستان اولادین منه بیرانین و هلبستین جبو شهیدین تکوشن آزادی کردستان او duruşmayan بداوی بود. لبني برا خيالي برا جابي ورقشنا منا إن شاء الله أو خم خيالي واجبي بيك بين أو خونا خوي تزا أو جاني خوي جوان جبوي في جلي جبوي في ولاتي يعني فدا كرم حتى ام ساخن دامرا خوينه جاني مذهبي پرچه جاني منن ام بيشو بامنشن ام در شهيدي خبرنادن ام در شو باسلوك خبرنادن وشتي باسلوك خبرنادن Navenda ragandına qaseden asnamaya çarşıdan eşkere kir navende gur şervanın qasede Cuma İbrahim Eldip, Süleyman Ahmet El-Mezid, Abdülcebba Ümran Halil u Malik Abdullah El-Hoşi li hereme dera zore de mencuda dedi tekoşan edici çeteyin daişide şehit bune. Navende dazanı ku şervanan de tekoşan edici şeniyen ve şartiyen çeteyin daişede berxudaneke mezin nişandane u şehit bune. De praniya pengaven leşkeriyen edici çeteyin daişede cih girtine u edici erişen devleta Türka dagir kerci bile hengeke destani tekoşin kirne. Qasideci malbatın şehidan u gele heremere sersayı xwaz u nasnamaya şehidan و هش کرکر جمع ابراهیم الدیب ناو دایک فیزه ناو باو ابراهیم لدیرا زوری جدایک بویه دشش ایلونا 2025 ده لهرما محمد شهید بویه سلیمان احمد المزید ناو دایک فرات ناو باو احمد ل 6 ایلونا 2025 ده لهرما محمد شهید بویه مالک عبدالله الهوشی ناو دایک تفله ناو باو Abdullah de 5 ilona 2025 de le deyra zore şehit bu. Abdülcebbar Ümran Halil nave dayık Fatma nave bav Ümran de 6 ilona 2025 de le haseke gunde refret şehit bu ya. شهید چیارزگر او بریتان آمد لحلب هاتم بیرانین یکی تیاجنین جوان یا باجار حلب مراسم بیران نجبو اندام کوردیناسیون کومل جوان آرجین یاوز بناسناف چیارزگر او شهید بریتان آمد بکانی مراسم ناویندا یکی تیل تاخ شیخ مقصود به بشتاریا جوانین تاخه سازین سیویل و پارتین سیاسی هات بکانی پشت ریزگirtine endama یکی تی زینب عبدو لسر جیانا هر دو شهیدان آخوی او سوزا دوماندنا ریاوان دوباره کرد پشت سینویزیون لسر جیانا هر دو شهیدان هات پیشاندن مراسم به duruşmayan بداوی بو Penakurt dozdemin kongreye xwel dar xisnavenda Penakurt hafte îlonê de li Almanya bajarê Oldenburgê bi beşdariyê zêdetir 105 endaman li mala êzidiyan hate li darxistin. Serokê pena navneteweyî û endamê navenda Penakurt Burhan Sönmez berpir surayêdarên gerek sazî û enstitûyên Kurdan yên li çar aliyên cîhanê gerek navendên penên din û gelek kesê bi mesajên pîrozbahiyê şandin. Piştî kongreyê destê rêvebera Penakurt daxuyanî da got di kongreyê de bahsa xebatên navenda Penakurt û têkoşîna rewşenbîriya Kurd hate kirin. Komîteya birêvebirin da zanên ku di encama hilbijartinan de Abdullah Hicab, Azad Zal, Dîmen Sohrabî, Kakşar Oremar, Miran Abraman, Ömer Fidan, Rojvin Perişan, Salih Demircan, Şina Faik ve komisyonere ve bir hatin hilbijardın. Doza Muhammed İlhan Aslan li Kielê dest pê dike. Kurdên li bajarê Almanyê Kielê di 25 çileya 2025 de ji bo bîranina de hemîn salvegera azadiya Kobanê çalakî kirin. Di çalakiyê de sempatîzanên çeteyên
شی بکیران ایریشی کردان کرن اکتیویست جوانی کرد محمد ایلهان آسلان او گله کسندن بیریندار کرن هات گوتن کو برینن آسلان هجی باش نبونه آژانس آنفر آگاهان کود 15 ایلون 2025 ده یکمین دانشنا دوزا تکیلدار ایریشا سمپاتیزان چتین دایشه و بدیتن جواکا کردیال کیلی او دوستن وان بانک کرن کو evdive dozede aslan bitene nehilin. CHP biryara girti ku avaya serukatiya bajara İstanbul'e rexstina xoyalı Sarıyer'i bigire. Navenda gişti ya CHP biryar girt ku avahiya bajer arexstine bigire. CHP dazanı ku de çarçuver serledana kulu saziye hilbijartına navçaya Sarıyer'e kirine kongre xoya bajara İstanbul'e ya avartel dar bıxın hatta gutin ku reveberi u serukatiya bajer ve hilbijartın seruke bajer Özgür Çelik xabaten rexstine bimeşine u adresa avahiya serukatiya bajer jivaritiya İstanbul'e u dozgeriyere ragihandine. CHP ve kongre avarteya rexstina bajara İstanbul'e de 24 İlon'e lidar bıxın او هر وها جبو و kurultay ango kongreya xoya avarteya partiye jî dibîstiyo ki Eylûnê de pek bîne. Divên haberê de deh kesên ku Gürsel Tekinê ji rêveberiya rêxistina İstanbulê ya CHP're weke qayyum hatiye tayin kirin protesto dikirin hatimin çavkirin. Li Edirne, Mersin, Ankara û Antalyayê jî gel daket qadan û tayinkirina qayyum ji rêxistina bajarê İstanbulê re protesto kirin. Şirketa Çatır û Ajansa Rojnîvsê ji bo piştgiriyê serdana navenda metro kirin. Ajansa Rojnîvsê ragihand ku wan û şirketa Çatır kampanyayê bi armanca gotûbêjkirina rewşa rojnamavaniya li Herêma Kurdistanê serdana navenda metroya parastina mafê rojnamavanan kirin. Şandê ji alî rêveberê navenda metro Diyarî Mihemed û endamên wê ve hatine pêşwazîkirin û di hevdîtinê de zextên li navenda metro têne kirin hatine nîqaşkirin. Şandê Rojnîvsê û Çatır kampanyayê piştgiriya xwe ji navenda metro re diyar kirine û gotine zexta li ser navenda metro tê kirin li me û tevaya rojnamavanan tê kirin. Di her şert û can de em piştgiriye bidin navenda metroya. Belediye